Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Wekekû sosyal medyaya de jî tê hatiye belakirin û ketiye İlke xeber ajansî jî birayê min Mala Seîd wefat kiriye. Wefata wînakê tiştê ku me xebera standiye bi qezayê çûye, yani trafîk qezasî çêbûye, bi trafîk qezasiyê wefat kiriye. Vêga cenazê wînakê li xestexana Wanê ye. Li wê de destê savcî wan de ye, yani otopsî wan her haldeyê bikin. û texmînen sibê wê bîne Batmanê. Li Batmanê jî li esrê mezarlıq wê bê defn kirinê bixêr. Teziye evî wê Kültür Mehellesî Bads û teziye evî wê li wê de teziye were kirinê. Serê me temamê Musulmana sağ be. Em ji temamê insanê dostê xwe Musulmanan rica dikin ku jê re dua bikin û hiqûqê we hebe, heqê xwe helal bikin li mewlivî tev. û musîbet a me û temamê Musulmanan wisa zanin. Xwedê Teala ji we razî be. Wên amanetî Xwedê bin.